Belê ji bo bêhtir li ser vê mijarê nas bikin, Ezîz Silêman, Hevserokê Navenda Elektrîkê ya yê navçeya Dirbêsiyê tevlî bultena me dibe. Birêz Ezîz dem baş. Dem baş ji we re û ji temaşevanê we teva re. Belê gelek spas. Birêz Ezîz wek em dizanin stasyona ku elektrîkê dide navçeya Dirbêsiyê rawestiya bû. Ji xwe doho kehrebe we da we kehrebe da. Lê demjimêrên hindik kehrebe gihişte navçeyê. Gelo pirsgirêk ji destpêkê de çi bû? Şewat ji encama çi çêbû? Belê rast e weke hûn zanîn di 12 Nîsana Ew wek em bêjin xeliya wusûl ya diya ziman me heftê weke dîdar qatayê çêbû. Ev pirsgirêk ku wan. Di eynî deqe de weşatê me muxtas weşatê me yî muheqatê eşrîn mudaxele kirin û me hezmê derevê dibêjê me hezmê derevê derxist û me dest kar kir karê siyanî. Xwe wek bernamcê kar me danî destpêkê me ku em avê vegerînin xisûsî avarê avê û metahna û estana. Yanî xisûsî heyewî em ji wir dibêjin yanî. Di vê yekê de û ser me danî 24 saet kar berdewam tedrîcîyen me kehrebe vegerand stasyona Dirbêsiyê wek texziya 66. Piştre me da xitût ma xitûtnê pey gund da. Piştre wek em bêjin do hetanî nîvro jî 50-60 ji bajarê bi kehrebe bû elektrîk bû. Ema herî dawî do şev 100 milet bi kehrebe û av teva bû. Belê. Xwe ev bi şeklekî em bêjin yanî me kehrebe vegerand ji milet re bi şeklekî tedrîcî xwe xistina vegerandin ema merhela di diya siyanên demeyî siyana got têk pirsgirêkê ku bi derbas têbûnin di vê stasyonê de ew mewadê ku em bêjin hatin şewitandin ku bi mewadê nê li wir cêvna wan bên tehlîlkirin danîn. Belê. Belê bi birêz Ezîz projeya we ya çaksazkirinê ango teslîhê gihiştiye ku deverê gelo wê di demekê got ji me re diyar bike ku bi temamî were teslîhkirin ew stasyon? Demê ku karebe tedrîciya vekeriya ji xwe ew jî merhelekê siyanê bû yanî usulê ewil ew ji xwe hinek hîmayet hatin danîn hinek mewadê elektronî hatin danîn. Ji xwe merhela di diya siyanê yanî herî zêde bike hesas e. Wê siyanê çê bibe ji vê stasyonê re û wê vegerê ji berê wekî berê bi kar bi kar be û xeliya wan bêjin a di diya a ku bi şewat zincireyê çêbûbe ew ê jî vegerê xizmetê. Belê Hevserokê Navenda Kehrebeya Dirbêsiyê Ezîz Silêman Timere bû gelek spas.